Em ê dîsa behsa şerê li Ceramana û Sahnayê bikin ku ev du roj in hîna jî li wê derê berdewam e. Tê gotin dibe aramî li wê derê çêbibe lê hîna jî alozî li wê derê heye. Ji xwe me got îro jî balafirên Îsraîlê him yên şer û him jî yên bê mirov êrîşî hêzên desthilata Şamê kirin. Herî dawî berpirsek mezinekî Durziyan bang li desthilata Şamê kir ku eger di nava şeş saetan de hûn bi erka xwe ranebin, hûn dorpêçê ji ser wan taxan ranekin, wê banga parastineke cîhanî bikin û dê parastina wan jî qebûl bikin. Şêxekî Durziyan ji Îsraîlê jî got ku Îsraîl û artêşa xwe bi temamî li pişta Durziyan in. الأخيرة التي طالت السلم الأهلي في جميع أنحاء سوريا. Geşedarên li Sûriyê qewimîn, tundiya komên çekdar raxist ber çavan. وقد بدأوا هذا الإجرام بأهلنا بالساحل السوري. Bi taybet li dijî pêkhateya Elewî. حتى امتدت يد الغدر والإجرام إلى الطائفة المعروفية. Piştî Elewiyan wan koman berê xwe dan Durziyan û bûyerên niha li Ceremana û Sehnaya diqewimin vê yekê îsbat dike. نطالب المجتمع الدولي بمحاسبة كل من تلطخت يداه بدماء Em bang li civaka navnetewî dikin ku hemû kesên destê wan di xwînrêjandina Sûriyan de hebe darizînin. نمهل الحكومة في دمشق مدة ست ساعات كحد Em bang li desthilata Şamê dikin ku di nava şeş saetan de divê dorpêça li dijî xelkên me li derdora Şamê bê rakirin. تشكيل لجنة عليا بعد تنفيذ البندين السابقين. Divê komîteyek were avakirin ku maf û ewlehiya xelkê biparêze. إن لم نجد تجاوب سريع وحقيقي. Piştî dema diyarkirî eger me tu helwestek erênî ji aliyê desthilata Şamê ve nedît, em ê banga xweparastinê li hemû hêzên cîhanê bikin û yê ku karibe me biparêze em ê wî qebûl bikin. Rewş di bin kontrolê de ye. Hin fermanên mezin mezin hene. Bi xwesteka Xwedê di dema pêş de hûn ê agahiyên xweş bibihîzin. Yanî fermanên ji Serokkomar û bin de hene. Dewlet bi me re ye, artêş bi me re ye, cîhan bi me re ye û her kes bi me re ye. Bi destûra Xwedê em ê nehêlin tu kes ziyanê bide xelkê me.